لروجا یەکشەمێ ڕەوشاولەکاریە سنوورێ نێڤبەرە کەنارێ ڕۆژئاوا و ئوردنێ گەلکێ تند بوو پشتی چەکدارێکی تاقا لە هێزێن ئیسرائیلێ کری و سێ سیڤیلên ئیسرائیلێ کوشتین. سەرک وەزیرê ئیسرائیلê êrî şermezar kir ku bawerî heye girêdayî şerê İsraîlê û Hemasê be. Rojekî dijwar e terorîstekî bêrewiş sê welatiyên me bi awayekî hovane li Alimbaybirêj kuştin. Ez li bin navê hikûmetê ji malbatên qurbaniyan re sersaxiyê dişînim. Leşkerê İsraîlê di rojên borî de operasyonên dijî Hemasê li Xezayê berdewam kirin. Karbidestên tenduristiyên Filistînê dibêjin ji demê ku şer dest pê kirî bi kêmî 40,939 Filistînî hatine kuştin. Profesorê zanistên siyasî Rikstol got ku eger agirbestek nehêt kirin derdûmeynetiyên her du aliyan dê bidomînin. Mirov wê hêjî bêne kuştin, bi baweriya min dîl wê neyên berdan. Ez nabînim ku İsraîl dê bikare Hemasê tune bike. Baştir e ku ew niha hewla coreyeke li hevxatinê bidin. Li roja şemê li Tel Avîvê jî hemandaxwa ji aliyê kes û karên dîlên şer hat kirin ku li heftê cotmehê hatibûn girtin. Li wê rojê 1200 kes hatin kuştin û bi dîl girtin. Eger we bivêt hînguhorîneke li İsraîlê bikî, divêt hûn derkevin û gazî rawestandina şerî û rêkeftinekê bikin. Şareza dibêjin bi tinê Amerîka wek navbirîkar dikare ji bo berqerarbûna aştiyê li wê herêmê karekî bike. Ez bawer nakim me bandoreke mezin li ser her du aliyan hebe. Tiştê ku ji wan re baş e dikin. William Burns bi rêveberê Ajansa Agahiyên Amerîka CIA ragihand ku pêşniyaza agirbesteka berfirehtir dê wera ragihandin. Ji bo raporta Veronica Balderas Iglesias, ev e dexîlê şemoya dengê Amerîka.